لێبوورتنە لە ژنەکە گونەهکار. یەکیش فەرەسییان عیسا دەخواند بۆ بوویرە خواردنێکی بخوێ. ئەوژی چوو مالایê فەرەسî û li ser sifirê rûnişt û li bajêr jineke gunehkar hebû. Gava wê bihîst got ew li malayê feresî li ser sifirê rûniştiye, wê di firaxeke mermerî spî de rûnê bêhnxweş anî. Ew jî ji pişt ve li ber lingê wî rawesta, bi girîn dest pê kir, lingên wî bi hêstiran şil kirin û ew bi porê serê xwe ziwa kirin. Wê lingên wî ramûsandin û rûnê bêhnxweş li wan da. Gava feresiyê got ew gazî mala xwe kiribû, ev dît. Ji xwe re got eger ev pêxember bûye, wê bizaniye ka ev jina ku destê xwe li wî didê kî ye û ew çi jin e, çimkî ew yek gunehkar e. Îsa jê re got: Şîmon, ez dixwazim tiştekî ji te re bêjim. Wî got: dibêje mamoste. Du deyindarên deyinxwazekî hebûn, yek ji wan bi 500 û yê dîn bi 5 zîvî deyndar bû. Lê ji ber got tiştekî wan tunebû got deynê xwe bidin, ew li herdûyan jî bihûrt. Îcar kîjan ji herdûyan wê bêhtir ji wî hez bike? Şîmon lê vegerand û got: ez dibêjim hema ew ê got bêhtir lê hatî bihûrtin. Wî jî jê re got: te rast got, te derxist. Wî berê xwe da jinê û ji Şîmon re got: tu vê jinê dibînî? Ez hatim mala te, te av jî ji bo lingê min neda. Lê wê lingên min bi hêstiran şil kirin û bi porê xwe ziwa kirin. Te ramûsanek jî neda min, lê wê ji hinga got ez ketime hundir ve dev ji ramûsandina lingê min ber nedaye. Te rûnê zediyê li serê min neda, lê wê rûnekî bêhnxweş li lingê min da. Loma, ez ji te re dibêjim li gunehên wê yên gelek hat bihûrtin. Ji ber vê yekê wê gelek hez kiriye, lê yê got jê re hindik tê bihûrtin, ew hindik hez dike. û wî ji wê re got li gunehên te hatin bihûrtin. Yên gopê re li ser sifirê rûniştî bûn, dest pê kirin û ji xwe re gotin: gelo ev kî ye got li gunehan jî dibihûre? Hingî wî ji jinê re got: baweriya te tu xilas kirî, îcar bi silametî here. Pirtûka pîroz, encîl, silav û rêz, xweş û birayên hêja.